Silav ji Beedra Mîra, silav bo bînerê Badînan, silav bo guhdarê Radyoya Badînan. Eva mû geştê xelekeke ji bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê ja di vê xelekê de dê ser rolê mala Mîra axivîn. Dîsan jî li ser rolê du ji bina mala Mîra ku yek ji wan Mîr Emîre Diyana û yek ji dî jî Mîr Amir ku bo demê betir ji şeş salan e di nava xelkê xwe de piştdarî dikirîne di çendîn kongra û rûniştina de dîsan jî ji bo gihandina dengê Êzidiyan dîsan jî ew arîşên Êzidiya heyîn ka bi çî rolê bigihînin. Bo vî babetî şik me mêvandariya zor berêz Emîre Diyana kiriye ku yek ji bina mala mîrên Êzidiyan e. Emîre Diyana tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraz e. Serçava, hûn ji ku bi xêr hatin, qenatê we bi xêr hat. Serçava hatin. Emîre Diyana heke em behs bikin yanî teqrîben şeş sal li ser cînosayîdkirina Êzidiyan de derbas bûn. Bijîn rolê we çi bûye te û hevjîniya te yanî em gelek caran li torê komalatî li Facebookî me dîtîn ku we gelek seredanê dikirîn we pêşdariya kombûna da kirî bijîn dewrê we çi bû ji bo gihandina dengê Êzidiyan? Xwedê dewrê me dewrê Êmîr Amir heyata xwe xir dane ser Êzdiyatiyê û Êzdiyatiya xwe berneda. Û her tiştekî jê hatî wa kirî bo Êzidiyatiyê û me mişareke gelekî di mu'temerata kirî ya sêyî heşt me wa kirî. Em ê çûne Bexdayê mu'temerat bûn a yanî Mîr Amir şik bi rastî çend mu'temeratê di ew ê hebûne wê çoyî Êzidiyatiyê çoyî mişareke kirî û dîfaa kirî û eşk li gel hazir bûy me. Eşk li gel hazir bûy me gelek mu'temerata ez çoyî me li gel. Ya koço em ê çoyîn wextê bo meqabirê ew ê cemaî em ê çoyîn em hingî hazir bûyne. Dîsa hingî şik, dîsa Mîr Amir got em tê çîn xwe çawa bitin. Em hingî çûn hazir bûne me wê derê bo ev ya sêyî heşt te dît em li hêre şik me ew kir. Me got ka ew roje neyê tecbîrkirin. Ew roje û karîseta bi serê Şingarê hatî rojeke geleke nexweş bû bo me lazim neyê tecbîrkirin. Her sal wî wextî li wê rojê vêt Êzidî wê rojê ji bîr nekin û me deam kir înşallah wekî gotî û dest me ve hat û elhemdulillah û şukir me ew roje ji bîr nekir. Ew rûniştê we kirî yanî gel kê bû yanî gel hikûmetê mesela Iraqê bû gel hikûmeta Kurdistanê we dengê wan gihandiye, Umma Muttehîde, Emrîka we kê kê gihandiye? Me me dengê xwe Mîr Amir û her hosanekê eşkil gel û ew me dengê xwe wê gihandiye hikûmeta Iraqê. Me dengê xwe gihandiye Umemil Muttehîde. Me dengê xwe gihandiye hikûmeta Kurdistanê. Me dengê xwe gihandiye ya Amerîka. Yanî her cihekî hebit me dengê xwe gihandiye. Û Amirî şik bi hemû cihûdê xwe, bi hemû ewa xwe bo êzdiyatiyê texsîr nekiriye. Xilmeta Lalişê dikir. Xilmeta Lalişê dikir û dîfaa ji êzdiyatiyê dikir. Niho wekî gotî ew î nesax e yanî wed'ekî sihî ye wê heyî emelî kiriye. Selametî bit înşallah. Memnûn ji tê razî. Ew şik bêje tu rabin ez nesax im vê tu rabî. Îro roj vê tu rabî. Ev lazim miletê me wisa nemînitin. Her herîkarî tiştê ji me bêt. Bend û taqet. Yanî ev ji bûye bijîn palderek an ku piştevaniya te bo Mîr Amir ku hûn her du gelek kar bikin û dengê êziyan bigehîne. Yanî vê dibêjin jin nîva civakî ye yanî nisf li mujtema ku dibêjin. Yanî wisa diyar bitin ku jin bi tireş nîva civakî şek ber ku wekû tê de diyarkirin tu her dem li piştevaniya zelamê xwe Mîr Amirî bo gihandina dengê êziyan. İnşallah her wekî gotî ez û ew roja wî ewî gotî rabe li gelêk dê rabîn. Elhamdulillah û şukur wekî gotî em li gelêk rabûyîn û em ne dipoşmanîn. Û em çi bikeyîn bo êzdiyatî em ne dipoşmanîn. Û em êzdiyatiya xwe bi tiştekî nadeyîn. Baş ew cihê tu wek çoyîna nekê we dengê we xwe gihandiyê tiştek kirin bo êzdiya? Xwedê ez ê rastî bijme te. Me dengê xwe gihandê û ewan we'd dane xwe û gelek ew kirin bes bawir ke kêmasî wê heyîn. Kêmasî tê yanî ew tiştine gelek bi cî neyne. Eva niho dê bêjîn naciyatê me. Naciyatê me. Gelek naciyata hale nefsiyê heyîn. Gelek naciyata sihiyên ne dirust in. Gelek naciyata madiye nîne. Gelek naciyata bo ra texîr cewek divêt. Gelek naciyata yanî bo ra ew divêtin, de'me divêtin. Yani ya doğru bijin. Hûn ne razî ne şwê de'me tê te kirin bo van êzî. Neçû de'me bi rastî de'meke yek geleke zeîf e. Me divêt hemû kes harîkar bit hikûmeta Iraqî ya Kurdistanî her cîhatekî hebit bi qaritin misaeda van naciyata biket van belingaza biket geleke bi rastî. Xelkek têt meselen ev kesanên naciya dibêj destê DAIŞ rizgar bîn têne nik wa gazin dit xwe bo dikin. Têne hêre deriyê me bo hemû êzdiyayî vekiriye. û bawer ket êne hêre û gazin dê dixwe dikin. Yanî yanî tiştekî tişt yanî gelek tişta yanî em diqarî bi wan bikin gelek tişta ji me nayên em aciz dibîn. Me divêt hikûmetek harîkariya wan biketin. Yanî bi rastî hikûmetek vêt harîkariya van kesa biket. Hikûmet nebit yanî çû kes şebiyet niqarit. Belê Emîre Diyana me dît ku her dîsa ser torê komelatê ku hûn mecmueke ji binemala Mîra û seredana hindek ciya kirê di kampa wan hedefa ji wê serdanê çi bû yanî we çi bigehînî? Bawer ke hedefê me wekî gotî em çûn Mîr Amir te dît wed'ekî sihî bû ev naciya xwişka Hela ji destê DAIŞ derkeft em şik wekî gotî got rabe em dê harîkariyê keyn. Me û grûpê me, grûpek me yê heyî cemaet e. Ew yan şik harîkariya xwe an ji xêra xwe de û ya me şik dayî û tiştê ji me hatî. Em niqanî bêjîn filan tişt û xwe. Me ço em çûn me lê rênî me got ka bes bizanîn êşa dilê wê çi ye, meanatê wê çi ne. Ew ê çî divê te. Gelek keyfa mala wan hat. Got gelek keyfa me hat û hatin yanî wel êşa me rênî we zanî yanî em wê têre de em rezîlîn em ewîn. Bi carê wekî careke gotî em wekî gotî bend û taqet em çoyn me bir û keyfa wan hat û û înşallah ez şolek li ber me heye û ber Mîr Amir û em dengê van naciya te bigehîne her derekê û naciya te û her êkî mihtacî feqîr Em diqarîn em ê di xizmeta êzdiyatiyê de. Înşallah ew karê tu dibêjî ji gewşelê tu dibêjî hûn pê rabin serkeftî bêjîn necahetê pê ve bînin. Emîre Diyana ka em behs bikin tinê ew seredan we bo mala wê ya Naciya kir helayê an hendek seredan dî dikir bo malê dî. Em çûn yenik xwişka hela li kempa Şariya. Em hatîn çûyne kempa Êsya. Em çûyne nik Eşwaqê, xwişka Eşwaq jî. Me çû sera wê de ew şike nesax bû. Û em çûyne nik Leyla Te'lo. Çûyne nik wê şik, me seredana wê şik kir. Û înşallah her her naciyeteke li kê derê bit em biqanîn û em dê destê xwe gehînînê û em dê çîn harîkariyayê bikin. Hûn zanin yanî her nacakê mişkiliyet heye. Mişkiliyet wan çî bûn yanî? Çî digotin ew bêt hûn çî bikin bo wan yê baş e? Xwedê ewan zanî çi ye? Ev naciyatna bi wan ew divêtin. Bi wan rehenefsiye divêt. Bi wan dehmi divêt. Bi wan harîkarî divêt. Bi wan xir tişt divêt. Di mihtacî hemû tiştî ne. Ev bi tenê ji poçê nabitin, belkî divêt rêxiraw yanî munezemat rabin, hikûmetek pê ve rabitin. Vêt munezemat rabin, vêt hikûmet rabitin, hikûmeta Iraqî ya Kurdistanî, vêt her cîhatekî hebitin, xelkekî Ewropa bikarin misaeda wan biketin. Em di hêvîdarîn bo her kesekî misaeda van naciyata biketin, em gelek ji dê jê memnûn bîn. Baş e, bêjîn niha Bijîn weko şerekî yanî ne şere jî belko li Facebookê gelek hatiye behskirin kuştina du gencên erebê şemer ku navbera êzdiya û şemer da şik mêjok anku tarîxeka dirêj heye ya aştiyê û birayetiyê û pêkvejiyanê di navbera wan êzdiya û şemer de heye. Yanî diyar e hindek kes divêne ew ê pêkvejiyana birayetiyê di navbera şemer û êzdiya de xirab ketin yanî du genç mixabin yanî hatine kuştin li wê derkê. Hûn çawa dibê wekû mala mîra we çî rîsale heye bo xelkê ku wez'a bitir têk neçetin bo her du ciya şemer û êzdiya jî. Rîsala me ya mala mîra bo êzdiya û bo birayet me yê şemer. Wekî careke gotî bila bêhim Firatî biçine şolê. Ez hêvî dikim ji reîsê Şemer. Planekê wekî gotî bi tefahum biçtê. Ev her keseke divê destê me û destê ê birayê me yê Şemer têk lêkin. Rojekê me nexweşî ji wan nedîtiye. Ev karîseta ya ya wan kafira xira hatiye DAIŞ ewan destê de nebûne. Em her kirîvê têkîn em her birayê têkîn. Û rojekê şik me yanî nexweşî ji wan nedîtiye. Em her birayê êkîn. Û em hîvî dikeyn êzdiyêt me û birayêt şemer her her bira bin gelêk û her wekî berê wekî gotî Tiştekî hebe tin bila bi alî qanûnî ve biçin ne bi teasubê wan ve. Û wekî gotî bi tefahum biçinê û qanûn wa heye hikûmeta heye û ew dê ew ken û ne êkî mişkîle kir bên stoyê êzidiya ken an stoyê birayê şemar bikin an stoyê êkî dî ken bila bi tefahum û qanûn biçinê. Belê Emîra bijîn din wextê me ji nema xilas bû peyva te dumê heke axivneke dumê te çi hebe bo jinê êzdî bo vanê têne rizgarkirin bo miletê êzî bo xelkê şingar te çi heye bêjî. Ez hîvî dikim her jineke êzidî bi qaritin bê rojekê dîfaê biketin ji hindek jinkê dî. Her êke bi qarit û curet hebit bêtin hosa dîfaê biketin ne tiştek e ne eyb e û ne şerm e. Bêt bilanekê bêt biaxivitin bi curet bila bêt li heqê xwe bigerêtin. Bila bêt li heqê xêrî xwe bigerêtin. Emîra Diyana heke pirsiyara dima te bikin rolê mala mîra çi ye niho yanî divê mala mîra çi bikin ya baş e ji ber ku mala mîra bêjin mîrêt êzdiyan in li Iraqê û li cîhanê hemû jî mîrêt wan in yanî divêt îro ke çi bikin ya baş e û çi dikin şolê wan tu çawa dibînî? Bi rastî mala mîra bê êzdiyan ne tiştek in ebed û mala mîra vê harîkariya her êzdiyekî hebit bikin. Hema her her êzdiyekî li gel çi hizbî bi serçava û sersere. Hemû ehzab serçava. Bes bilanekê bine destek û tifaqek. Û mala mîra bi rastî şolê wan şik wekî gotî ew şik wê harîkariyê dikin yanî ew şik bê texsîr in bo xelkekê. Gelek şolê dikirîn mixfî wê hatîne kirin bo xelkekê harîkarî kirîn. Tiştê ji wan hatî texsîr nekiriye bes tu niqarî mihareba ya ewakî bikey. Yanî Mala Mîra ji texsîr nekirîne bi rastî herêkî ji cihê xwe ve. Erê Mala Mîra yanî to te derken divê tu çavekî êzdiya hema birîne tu ji dûr ji aliyê hizbiyatî yanî hemû ji vê çavê êzdiyatî li wan birîne tu. Çavê êzdiyatî êzdiyatî birîne ne hewce bila herêk ser hizbê xwe bit û herêk ser dewam û şolê xwe bit bes êzdiyatî rexeke êzdiyatî rastî geleke şîrîn e. Baş e dest xweş bo te bo vê dîdara li mal gel te kirî ku ser rolê mala mîr e û rolê we wekû bine mala mîr Amir Mehmûd Seydo Beg. Bînerêja tewerê êkê ji bernameyê Stûna Miraze bi dimahî keta no çîna tewerê duyê ku ew jik li ser diyarda xwekuştinê di nava civaka êziyan de li gel mêvanekî dî gel we de mînin. Belê bînerê kanalê Badînan û bînerê û guhdarê radyoya Badînan ev hemû careke dî geştine bijîn tewerê duê ji xeleka îro ya bernamê Stûna Miraza wekû me da diyarkirin ji ku ev tewera dê li ser diyarda xwekuştinê di nava civaka êziyan de bit û dîsan jî rolê gencan dê çî bitin di van kewdanên niho bijîn Kurdistan û Iraqê de di nav de borin dîsan ew arîşên êzî di nav de diborin. Bo vî babetî şêx me mêvandariya zorberêz genceke êzîdî ew şêx her ji binemala mîr e Xatirîn Amir Mehmûd Seydo Beg. Tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraze. Gelek memnûn ez bi xêr hatina we dikim we îro derfetek da me ku em ro yanî muanatê di gencê xwe diyar kein ji ber vê kuştina di nav me êziya de çêbûn di heyvekê de kuştineke gelek yanî întîhariyê gelek çêbûn teqrîben yanî neh mirova xwe kuşt. Belê Xatirîn Xan heka şwê pirsiyarê pê bikeyn divê dewrê gencan çî bitin niho? Piştî ev diyar de te behs kir jî ku mixabin yanî heyvekê de kêmtir ji heyvekê de neh gencên me keç û bijîn cihêlên me xwe kuştin yanî dewrê wan divê çî bit îroka bo hişyarkirina xelkê? Ez bi xwe dibînim ke genceke êzdî rolê wan ne gelekî diyar e. Divê Destê xwe bidene ê ke gencêt êzdî yêt şehadêt nefsî heyn ê taqeta wî hebite di vî şolî de rabin bi hişyarkirina vanêt muşkîle heyn herêkî muşkîle hey şik wekî gotî dergehê mala babên bo rayvekiriyê mala Mîr Amir em rabîn harîkariya wî bikeyn ji layê wekî gotî hindek meşakilêt heyn Malê wan nadanê yanî mala kîşkê kurkê dibine miarid yanî ji layê hejêkirinê ve. Em ê musteedîn her êkî hebitin ê mihtacî vê misaedê bitin madiyen ya ji me bêtin ji babê min bêtin bira biketin. Yanî bi hemû tiştî em li gel gencê êzdiya ku ev zahiret nav me da kêm bitin û nefsiya wan bête bedilkirin û deem xas bi wan bête kirin. Baş e te behsê kir ku alê malbatê be yanî gelek cara ev arîşe çê dibin. Yanî îro ka divê dayik û bab çî bikin ya baş e da ku ev arîşe li bijîn nav gencên me de nemînin tevin. Yanî dewrê wan divê çî bitin? Yê malbatê, yê mujteme, yê civaka êzdî çî bitin? Ez dibînim di nav me êzdiya de bi çekê tefahum di navbeyna piçûkî û malê de nîne. Vica ez hîvî ji her malekê dikim û her dayik û bavekî hebitin. Ez hîvî jê dikim bi hidûê û bi tefahimê li gel piçûkê xwe biçit ji ber ev cîlê noka ne wekî cîlê berê ye. Cîlê noka tefahima wan yanî ke dayik û bav şîretê lê bikin ew wekî xêr nezra jê stînin. Vica bi hidûê û bi tefahimê hemû tişt çêdibit, hemû mişkîle hel dibin. Yani dîtina te divêt îroka di vî demî de dayik û bab bêjin bi tir çavê xwe bide te piçûkê xwe. Taybet ebê gencên ho radibin bêjîn êt murahaq yanî bi rastî jî nûyê radibin yanî wextê te daya diyar kirin şek yanî dayik û bab şîreta ji wan dikin lê ew tiştekî kişkok wan dikin yanî bêjin xwe dibînin tiştekî kişkok wextê dayik û bab lê şîreta lê dikin. Pêtiviyê îroka munezama çi bikin bo vê diyar dê? Gel munezemata û hikûmetêt me evêt ku bo texsîs hatiye danan bo muanata wan rabin bi dewrêt nefsî vekin. Ji ber gelek murahiq nihot mihtacî wê yekê ne ku dewrêt nefsî bi wan bêne vekirin, eqlê wan berfirehtir lê bikin ji ewa noka. Ji ber eqlê murahiqa Çekê girtiya. Wekû hûn hemû dizanin her yek murahiq bo em hemû di vê fetrê de diborîn. Vê te dewratê di nefsî bi wan vekin û çavê te wan vekin. Yanî vê bi tir piştevanî wan bête kirin, bi tir harîkarî wan bête kirin da ku ji wê merhela ya metirsîdar, merheleke xeter e bi rastî jî bo gencî û merhela irhaqê ya murahaqê bêjîn. Dîtina te behs kir ku Hijêkirin û evînî dê bite sebebek. Erê bes hijêkirin û evînî ev van haleta tête kuştin yan jî hindek sebebî dî hene, egerî dî heyne. Na, wê te heyîn mişkîlêt iqtisadî di malê de, wê te heyîn mişkîlêt nefsî, halêt nefsî digirin ji ber hindek şola, wê te heyîn yanî gelek muanat wê te heyîn di nav wan şexsa de mirov bi zabit nizanitin û gelekê te heyîn şehadeyê te heyîn heta niho teînat bi wan nînin. Yanî îhtimal de tu rûniştîne were tu yanî bixwînî 12 sala kî 13 sala bixwînî û te teînat nebitin yanî ew wekî gotî teba mirovî xirş xwe çetin û hosa bo mirovî dibite weke nefsî. Baş e no daxwazê te ji bijîn ji rêveberên kampa ji van kesanê di nav kampa de ji munezemata ji hikûmetê çi bike di nav kampa de belku para bitir xelkê me niha mixabin yanî ve şeş sal e di nava kampa de. Yani çi bikin ya baş e di nava kampa de bo hişyarkirina xelkê gencê di me? Rabin bi înana munezematê nefsî û dewrata bi wan vekin û wekî gotî bi tefahum biçine şolê û miteawin bin. Ne yanî bi eşkal esabiye ev li gel çênabit li gel murahiqê. Vê te xir yanî wekî bine destek û biçine cîlê noka. Baş e dewrê malê mîre çi ye? Yani wexwe dibînin ku mixabina dîsa di behs keyin ku kêmtiş hevekê neh gencên êzî xwe kuşt. Yani divêt dewrek hebit mala mîra bo vê çendê ku harîkariya wan bête kirin van genca. Taban mala mîra wekû bite babê êzdiya me ne wisa têtin. Vête vête mala mîra rabin bi hişyarkirina xelkekî û hişyarkirina miletê xwe. Ji ber vê zahîrê û mutalebê ji munezematê însanî biketin û mutalebê ji hikûmeta biketin ya merkezî ye ya Kurdistanê ye. Mutalebe ji wan bête kirin Mela Mîra rabite bi vî dewrî da ku ev zahîre di nav gencê me de sunbilêt me ê ziyada kêm bitin. Baş e dîtina te hebûna vê halê eva diyar de niho diyar dibit ya kuştinê. Ku xelkek ber vê kuştinê ve çine genc. Dîtina te kuştin hel e ku mirov xwe dûr kete ji muşkîla? Ev xwe nuqta esasî diyanetê me de kuştin ya heram e. Yanî êk xwe bikujit, êk yekî bikujit eve diyanetê me de nehatiye gotine. Vîca ev wekî nuqteke heramiyê têtin. Ew şik yanî ne ku ew bi îrada xwe hosa dikin ev gencit nok. Yanî herêke meşakilêt xwe yê heyn. Bes diyaneta me êzdiya de ev tişte nîne. Bijîn rast e ew kesanê xwe dikujitin ew ji vê dinyayê xilas ditin. Lê çend tesîrê li mala xwe diketin, kesûkarê xwe diketin, mirovê xwe diketin, civaka xwe, mujtemeyê xwe diketin. Ewel tişt ev dibite tesîreke mezin xasan bo malê û bo yanî binemalayî xirê. Û tesîrê li civakê diketin, li gencê civakê diketin ev kuştine. Vica ev tişta çina bibête kirin. Xatrîn Xan, gelek cara li Facebookê têne belav kirin ku filanî ya xwe kuştî û filanî nizama rîsaletî ev nene. Tu nabînî ev ji tê bete dafiek ku hindekî dî xwe bikujin yanî çawa dibînî belavkirina van halat di Facebookê wan de di înternetî? Ez dibînim Facebook hatiye çêkirin bo tawasil îctîmaî û tiştên muhim. Ne hatiye çêkirin bo van tişta û ev tişteyî xelet e bête neşirkirin ji ber dê bo hindekî dî forsa çêbitin. Forsa çêbit vî tiştî bikin ku rîsalet întîharî wek gelek gencê me berî nokeya hosa kirî vêca ev tişteyî xelet e. Daxwazê te ji xelkê çi ne ku bo baş e? Daxwaza min ji xelkê ew e eqlî em fekir kin. Bo vî tiştî ji ber ne tiştekî sehel e kuştin tesîr li malê dibitin, li binemalê hemû kê dibitin û ev rîsale nêne neşirkirin û eqlê xwe fire kin û dewra di bo wan bêne vekirin. Yanî bila xelkê ew kin def'a kin ku xwe dûr kin ji întîharê ne tesîrê tiştek wan. Yanî yanî her êkî taqetek hebitin meselen cînara taqetê wan heb taqeta vî şolî hebitin ku nefsiya Êkî mişkîle hebin bedil ketin, ez hîvî dikem ji wan rabin vê şolî û nefsiya wan bedil kin evêt mişkîle heyn yanî her êkî nefsiya ji hebit bila mişarekeyekê li gel êkî biketin. Yanî ne nefsiya xwe yanî mişkîla xwe bi xwe pêlitin yanî mişareke li gel hindekî dî biketin belkî hel bo wî bête kirin. Baş e, bêjin demê me ji te ma peyva te dimayê axivina te dimayê çi heye bêjî bo gencê dima? Peyva min ya dimahiyê bo gencê me êzdiyan rabin, rabine ser xwe û bine êgî dest û rabin vê zahîrê ji nav me kêm kin û rabin şol kin, ser êzdiyatiyê şol kin, êzdiyatiya xwe nehêlin. Bila herêk hizbek bit û tiştek bitin. Bes herêk bila êzdiyatiya xwe rabitin û êzdiyatiyê rakin, ne piştguh biavêjin. Dest xweş bo xatirîn Amir Muhammed Seydo ku tu mêvanê bernameyê Suna Miraza bûyî. Spas bo te. Pê nevêtin û ez ji bi xêr hatina we dikim. Dest xweş spas. Belê bînerê hêja li hêrika matnê dimaya tewerê duwê ji bernameyê Suna Miraza û heta xelekeke dî û hindek mêvanê dî bin çavdêriya Xwedê bin. Esmanê, esmanê, balê xwe, desmalê.